پشتی گشتکه درێژ لە وڵاتین تورکیە و ئەڵمانیایەش بۆ وەرگرتنا چارەسەریا پزیشکی پێشمەرگە ئەیوب بەکر جارەکەدی بەگەریا ناڤڕەفێن پێشمەرگان و هینجی مینا هەموو هەڤالن خوایین لەشکرێ ڕژدە لەسەر ڤەگەر ji بۆ ناڤخاکا ڕۆژئاڤایê Kurdistanê da ku berevaniyê berxaka xwe de bike. Eyûb Restem Abdella Bekir, yek ji leşkerê roj e, beriya 2 salan raserî guleyekê di çavê xwe yê çepê de hatibû, ku di encam de ew çav ji dest da. Serbarî wê yekê, raserî pûçbûna nîvê laşê xwe hat, ew jî di êrîşeke leşkerê roj de li ser terorîstên Daişê ji bo rêzgarkirina devera Şingalê li Bakurê Kurdistanê. Di çarçoveya hilmeta rêzgarkirina devera Şingala pîroz ji dest terorîstên Daişê, Eyûb lê gel hevalên xwe yên leşkerê roj tevlî şer bû. Lê di 21 heyva 12 sala 2014 Eyûb birîndar bû û guleyeke wan terorîstan derbasî çavê wî yê çepê bû û raserî pûçbûna nîvê laşê xwe jî hat. û li demê hatina Daeş sala 2014 ez beşdar bûm, beşdarî şer bûm. من شري داعش كر همي رنگي شرا والهمي عرضي كردستاني من شر كريم محوري شنغالي از بريندار بوم قلل تعظيم مكت بشتا سنين بدركت دستو بيك من شلل بوم ومن عمليك الدهوكي تشيكر واز فريكر ما انقرا عمليك سليم را تشيكرن وجارك دي علاجا مكمل لابو از برما المانيا دستو بي من شلل علاج كرن واز ماوي 2 صاله اسمام المانيا وزفري مال Berî birîndarbûnê, Eyûb li gel hevalên xwe yên pêşmerge şev û rojekê dorpêçkirî ma û ceblexaneya di dest wan de nema û raserî birçîbûn û tîbûnê hatin. Lê tenê yek çirke bi hinvedan bi dest wan nediket. Ne jî tu kes dikarî xwe bigihîne wan û bi hewara wan ve were ku 105 terorîstê Daişê şerê wan dikirin. li 21 heyva 12 2014 demê Daeş nav Şingalê de em wekû leşkerê roj em çûn de em bistînin Şingalê û şerekî zor qurs bû giran bû di wî şerî de 170 neferê Daeş pitir beşdar bûn wî şerî û ez li wê de birîndar bûm. Ji ber nemana ceblexaneyê ji 15 pêşmergan tenê 2 pêşmergeyan şer dikir. Ew jî Eyûb Bekir û Raed Rifet bûn ku karî bûn 8 terorîstan bikujin û yên mayî vekişiyan. Lê nîşanbazekî terorîst xwe veşartibû karî bû Raed Rifet şehîd bike û guleyekê di dilê wî de lêde. Lê Eyûb ma li wî terorîstê digere ta tola Raed Rifet bistîne. Lê wî nîşanbazî niyaza kuştina Eyûb jî hebû û ew kire armanca guleya xwe ta ku hêza taybet ya Mansûr Barzanî hatî û ew rêzgar kirin. Ew jî li devera girêtanka li nava Şingalê di roja 21 heyva 12 de. Cara yekê neştergerî ji Eyûb re li parêzgeha Duhokê ya Herêma Kurdistanê hat kirin û piştre hat veguhestin ji bo Tirkiyê ji bo encamdana neştergeriyeke serî û piştre hate veguhestin ji bo nexweşxaneyekê li welatê Almanyayê ku li wî welatî hat dermankirin û berdewamiya çareseriya pizîşkî ya fîzyayî kir. Ta rewşawiya tenduristî baş bû ku çavekî destçêkirî jê re hatibû danîn û perepêdana hemî çareserkirina wî ya pizîşkî ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatî dan. Piştî başbûna rewşa pêşmerge Eyûb ya tenduristî û bi dawî hatina çareseriya wî ya ku dema 2 salan dirêj kir, Eyûb daxwaz kir ku vegere navrefên pêşmergan û vegeriya ser erkê xwe. برينا من قالك زحمت بو من قالك خوين رجان برا خاكا كردستاني ده بس مادام از ما مساخ از ديسا آمادما وهر مستعدم چيقاوا شرك چيبي مشكلك چيبي از هرم بروانيج في آخر بكم از ميم سرفيري بازيم حتى أساغم. پشمرگه ایوب بکر کو خلک باجاره دیرکیه د سالا 2004 ده بری خدابو هریما کردستانه او جی پشتی راپرینا کردان لروج آوای کردستانه ده همان ساله ده و دما دامزراندنا هیزین لشکری روش ایوب تولیوان بو د سالا 2012 ده و در باسی خلا یکم یاوی هیزی بو. توی و ازمونا دجوار ایوب هین رج ده کوب ارکی خواهی پشمرگاتیه رابه و هین جید ناورفیم لشکری روش ده
و هین جی لسر خونه آوگر جبو روژاوای کردستان دیجی شیرین کیلو.